Zebûra 59. Bona serekê mûsîkê di miqama tune neke de miqama Dawid e. Dema Saûl bona kuştina Dawid zilam şand û çavnêrî li mala wî kir. Min ji neyarê min ve xilas bike ya Xwedayê min. Ji yên ku li dijî min rabûne min ewlekar dayne. Min ji sûckiran ve azad bike û ji qesasên bi xwîn ve xilas bike. Binêre, bona standina canê min kemînê davêjin, yên xurt li hemberê min yek dibin. Lê belê serî hilnedam. Gunehê min nîne ya Xwedan. Min sûc nekiriye lê dîsa baz didin û amade dibin. Rabe bona alîkariya min û halê min binêre. Û tu ya Xwedan Xwedayê serwerê hemû hêzan, Xwedayê Îsraîlê, bona hemû neteweyan bi ceza bikî, rabe. Bila heyfa te bi wan xayînên sûcdar ve neyê. Sêla. Êvarê vedigerin mîna kûçikan dihewtin. Bi xayînti di bajêr de digerin. Binêre ka çi diweşe ji devê wan. Şûr ji lêvên wan derdikeve. Dibêjin ma dê kî bibihîze? Lê belê tu bi wan re dikene ya Xudan, kêfa xwe bi hemû netewan ve tînî. Hêza min tu yî ez çavnêriyê li te dikim. Ji ber ku tu keleha min î ya Xwedê. Xwedayê min bi xêra xwe pêşbaziyê ji min re dike. Xwedê têkçûna neyarê min rê min dide. Wan mekuje ya na dê gelê min ji bîr bike, wan bi hêza xwe ve belav bike û niz bike. Ya Xudan, mertala me! Bila ji ber gunehan devê xwe, ji ber gotina ji lêvên wan derdikeve bikevin dafika xirûra xwe. Ji ber naleta ku dixwînin û derewên ku dikin. Wan tune bike, bi xezaba xwe tune bibin û bila biçikin û bila zanibin ku serweriya Xwedê ji nîjada Aqûb digihêje heta serê rûyê erdê. Sêla. Û êvarê vedigerin mîna kûçikan dihewtin û bi xayîntî di bajêr de digerin, bona dîtina xwarinê digerin. Ger têr nebin jî dikin zûrezûr. Lê belê ez ê jî bona hêza te sibehê murxan bibêjim û xêra te bi kêfxweşiyê bînim ziman. Ji ber ku tu ji min re bû kele, di roja min î teng de jî bûyî starge. Hêza min tu yî, ez ê bi zebûran pesnê te vedim. Ji ber ku Xwedê keleha min e, Xwedayê ji bo min xêrê dike ye. Zebûra 60. Bona serekê mûsîkê. Di miqama sosina peymanê de, miqdama David ya hînkirinê ye. Dema David bi Aram Naharayîmayan û bi Aram Sovayiyan ve li hev didan û Yoab vegeriya û di newala xwe de 12,000 kesê Êdomî kuşt. Te me red kir. Tu li hemberê me sor bû ya Xwedê. Tu hêrs bû, me şunda vegerîne halê me yî berê. Te erd hejand. Kortalan vekir, derizên wê çêke ji ber ku erd dilerize. Te tengasiyê da gelê xwe. Xemrek gêj dike bi me re da vexwarin. Te alê da yên ku ji te ditirsin. Bona ku li hemberê tîrvanan vekin sêla. Bi destê xwe yê rastê me xilas bike, bersivê bide me, bona ku hezkirên te bigihêjin azadiyê. Xwedê di pîroziya xwe de wisa axifî, Ez ê Şekemê bi kêfxweşiyê ve par bikim û newala Sukûtê bipîvim. Gîlyad ya min e, Manaşe jî ya min, Efrayîm kumzirxa min. Cihûda. Coyê daraziya min e. Moab legana min î xweşuştinê, ez ê pêlava xwe bavêjim ser Êdomê. Ya Filistîn ji bo min bi kêfxweşiyê ve biqêre. Dê kî min bibe bajarê bikele? Kî yê heta Edomê rê nîşanî min bide? Ya Xwedê, ma te me red nekir? Tu êdî pêşingiyê ji artêşên me re nake. Li dijî neyaran alîkariyê bi me re bike ji ber ku alîkariya mirovan vala ye. Em bi Xwedê ve serfiraziyê qezenc dikin, ew neyarên me dipelixîne.